Amedê bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk ji bo piştgiriya Rojava meşek girseyî hat li darxistin. Bi hezaran xwe pêşander bi pankartên bi cuda naverok û peyam, meşiyan û bi duruşmeyan piştgiriya xwe ji Rojava re ragihandin. Ji bunê Rojava, ji bunê Kobanê, ji bunê keç û xortê Kurd, ji bunê zarokê Kurd em li bidiranin. Mesela ki et bê nisûbetî ki ji hezar çiya çêtir e ya bê nisûbetiye inşallah ji berpirsê Kurda re jî ew jî ya bek nisûbetî bibînin û êdî rêya Kurda bikin rêya yekîtî, rêya netewî, êdî dev ji biratiya gela û filan û bêwana berdin. Ev tişt bi me dide hendakirin. Ez ji bo yekîtiya Kurd û Kurdistanê cudatî nav me da tinebe em hemû bibine yek îdeolojî tinebe. Kurd yek e, welat yek e, em hemû yekin, hemû bindestin. Ji bo azadiyê, ji bo wekeviyê, ji bo yekîtiyê ez ji bo hatime vê qadê da. شیرین و هوارا زاروکا چر عرشه عظیمه درد که از وان شخصا نعلت دکن برا دست خوش روژاوا کاش که برا هر کس دست خوش روژاوا کاش که Hevserokê giştî Dem Partiya Tuncer Bakirhan piştî meşê gotarek pêşkeş kir, sebaret bi rêkeftina Şem û Hesedê kêfxweşiya xwe anî ziman û ji bo parastina mafê Kurdan bank li cîhanê kir. Hiç kimse Kürtlerle, özellikle Rojava'daki Kürtlerle oyun oynamaz. Bila tu kes bi Kurdên Rojava re nelîze. Li Şêx Mexsûd li Eşrefiyê, çeteyan hêzên rejîma Sûriyê, çekdarên ser bi wê ve xwestin şoreşa Rojava a ku dunya jê re rêzê digire biqedînin. Lê wan tiştek ji bîr kiribûn. Wan berxwedan û hevgirtina gelê Kurdên Duhok, Zaxo, Silêmanî, Wan, Amed, Sêrt, Qers û İzmîrê ji bîr kiribûn. Van'ı, Ahmet'i, Siirt'i, Kars'ı, İzmir'i, oradaki Kürtlerin, halkların direnişini ve dayanışmasını unuttular. Meşû xwe pêşandanên ji bo Rojava ji bilê Amedê. Di çarçoveya yekê sibatê Roja Cîhanî a piştgiriya ji bo Rojava da. Bawayek hevdem li dehan navendûn bajaran bi rêve çû. Abdul Selim Akinci Rûdal. Amed.